Dema xweş be temaşevan û guhdarê Dirbêsî FM, careke dî em pêşberî we ne bi xelekeke nû ji gotinê pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê mejara hazir kirî dibêje, Neyarê eşkere çêtir e ji dostê xayên. Kam hev re min e rimê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê din vê gotinê bi me re bin. Merhaba. Ser çava alem ser. Çawa yî? Sax be. Em dikar te nas bikin. Kerem ke Seheb Qadir im. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ez ji gundê Qermanê me. Ser çava te û hemû kesê gundê Qermanê. Niha ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiya yî gotinek bav û kala yî. Dibêje neyarê eşkere çêtir ji dostê xayîn. Neyarê eşkere çêtir ji dostê xayîn. Yanî neyarê eşkere tu nas dikî ku neyar e. Bes hinek hene xwe dikin dost, dibinî re dijminaya te dikin. Belê. Yanî tu vê derê dibêjî dijminê eşkere çêtir e. Çêtir ji dostê dijminê eşkere çêtir ji dostê êk dost û bi nav dost û bi kar dijmin e. Belê. Saet xweş be. Sax be. Gelekî spas. Sax. Merhaba. Ehlen û sehlen ser çava. Çawa yî? Sax bim elhamdülillah. Em dikarin te nas bikin? Walla ez ez Kurdistanê me. Ji ku yî? Şîmal. Ha ser çava. Sax be. Em mêvanê we ne. Ser çava. Niha ez ê pirsek ji te bikim gotinek pêşî ye gotinek bav û kala. Dibêje neyarê eşkere çêtir ji dostê xayîn. Erê me got dostê xayîn mere jê fehm nake tişkî. Ê ê eşkere mere ve du mere bi xwe jî nehese. Belê yanî dijminê eşkere tim xuyanê. Ay xwanê erê wey. Lê Ê din mere pê nizane. Belê dostê xayîn. Dostê xayîn. Bêkengî derba xeterê li te. Derba xwe li me rex. Erê walla. Saet xweş be. Ya lew saren ser çavê min, a lew saren sax be. Merhaba. Ehlen ser çavê min. Çawa yî? Baş, sağ ol Xwedê te Dikar te nas bikin. Wellahî ez Smaîl bavê Enter im. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Na ez ji Berkevirê im. Tu ji gundê Berkevirê yî? Ser çava. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşiya ye gotinek bav û kala yî. Dibêjin neyarê eşkere çêtir ji dostê axayî. Ê rast e va ciyê xwe de yoy. Ê watayê çî manayê? Maniya wê dost wexta bi te re bi û xiyanetê bike mana xwe çê nebû. Ne were? Belê. Û ê tarî te çi got? Neyarê eşkere. E neyarê eşkere yanî bê eşkere xerabiyê bike me re. Ne wer? Belê yanî neyarê eşkere tim xuyanê yî, tu wî nas dikî. E bes ê dinê ne xuya ye. Dostê xwe yên tu nas nakî ne dijminê te yî ne dostê te yî. Ciyê xwe de yî. Saet xweş be. Ahlen selamat. Gelkî spas. Selamat. Ahlen selamat. Merhaba. Feç ava alışaren. Çawa yî? Sağ ol, elhamdülillah. Em dikarin te nas bikin. Şeyh Cemî selamu aleyk. Ser çava. Evet, Niha ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiya ye gotinek bav û kala yî. Dibêjin neyarê eşkere çêtir ji dostê xayîn. Erê xayîntî ne baş e xayîntî ew giş giş kêmanî giş xayîntiyê çê dibe. Dibe dibe mera ra rastî bidibêje û û û rastî baş e. Saeta te xweş be. Sax be. Gelkî spas. Şopînerê me ji xwe li vê derê ji gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Neyarê eşkere çêtir e ji dostê xayîn. Wateya wê jî dibêje dema ku yek neyariya te bike di nava mirovan de tê li gorî wê tedbîrê xwe bigire. Lê belê dema ku yek xuyanê be ku dostê te ye û ji binî ve neyariya te bike di wê demê de tu nikare pê û wê nigê te têxe xefkê. Ji ber vê yekê dibêjin neyarê eşkere çêtir e ji dostê xayîn. Ev bû wateya gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî li ber dibêjin bi xatirê we hûn er şad û bextewar bin.